Kılıç Ali Paşa, di serdema İmparatoriya Osmaniyan de 100 sala 16 de deryavanek bûye ku xwegihandiye heta payaya kaptanê derya ku ew amirê herî bilindiyê leşkerên hêzên deryayî bûye. Bi qasî 16 salan dibin hêza Osmaniyan de xizmet kiriye. Ev kesê paye bilind, li ser navê xwe bi Mîmar Sînan mizgefteke mezin daye ava kirin. Piştî ku koça dawî kiriye jî, ew li heman mizgeftê hatiye veşartin. Wî li pey xwe dîrokeke tije serkeftin hiştiye. Lê ne bi tenê serkeftin. Her wiha mizgefteke wisa bedew jî hiştiye ku bi sadan salan misilman karibûne werin lê li mêj û di ayên xwe bikin. Mizgeft di sala 1508 de hatiye ava kirin. û ji aliyê stîla wê ya avahîsaziyê ve ew dişwe Ayasofyayê. Lewma ev mizgefta bi yek mînare wek Ayasofyayê piçûk jî tê binav kirin. Li dora mizgeftê gor û himamek jî heye. Vêga werin em guh bidin avahîsazekî pispor ku li ser vê mizgeftê hin xebatan pêkaniye. Kılıç Ali Paşa Camii Mizgefta Kılıç Ali Paşa li ser navê Kaptanê Derya Ali Paşa hatiye ava kirin. Ew wek yek bedewtirîn mizgeftê Mîmar Sinan tê nasîn. Hin rexnegir wê wek Ayasofya piçûk bi nav dikin û wê dişpînin dêra Ayasofyayê. Ev dîtineke rast e. Bi taybetî jî quba wê û stîla avakirina wê gelekî dişbeya Ayasofyayê. Lê divê meriv vê yekê jî bêje ku dema Sinan ev ava kiriye, hê jî Ayasofya jî derbas kiriye û peywendiya her du avahiyan gihandiye asteke baştir û delaltir. Güzel, daha da iyi bir noktaya getirmiş ve neticelendirmiştir. Tê gotin ku Kılıç Ali Paşa Serîl Sultan Muradê Sêyemîn daye ku ew dixwaze ser navê xwe mizgeftekê ava bike. Ji ber ku ew deryavan e, Sultan xwestiye ku ew li ser deryayê mizgeftê ava bike. Ali Paşa jî tê qala wê ji Mîmar Sînan re dike. Aliyê behrê bi awayekî tê tije kirin û mizgeft li ser wê tê ava kirin. Lewma mizgefta Kılıç Ali Paşa yekem mizgeftek ku li ser deryayê hatiye ava kirin. Kılıç Ali Paşa Camii aynı zamanda bir külliyedir. Mizgefta Kılıç Ali Paşa her wiha wek kulliyekê hatiye ava kirin. Serşoka Kılıç Ali Paşa, mizgefta Kılıç Ali Paşa û her wiha medreseke bi heman navî li kêleka mizgeftê heye. Camî wek navend di nav van avahiyan de ye. Mizgeft di wextên berê de li kêleka deryayê bûye. Ango li ber avê hatiye ava kirin. Lê ew aliyê avê hatiye tije kirin û camî li ser kutekan hatiye lê kirin. Lê belê îro ew bi qasî 200 metreyê ji behrê dûr ketiye. Ji ber ku aliyê deryayê hê jî tê tije kirin, mizgeft îro ji avê dûr maye. Ji aliyê teknîka avahîsaziyê ve jî mizgeft yek ji bedewtirîn mizgeftên Sinan e. Mimari olarak gene Sinan'ın deha eserlerinden biridir. Mîmar Sînan li pey xwe gelek berhemên bêhempa û nemir hiştiye. Selîmiye, Süleymaniye û Şehzade hin ji wan mizgeftên wî yên ji derveyî rêzê ne. Ya ku li ser navê Kılıç Ali Paşa çêkiriye jî wek pirekê ye di navbera rabirdû û dahatûyê de. Hêja Badu, Rûdaw, Stenbol.